gişûre kir nabê dide nabê dide û xetiye heye û îbade heye yanê xelas mesela misal eşxasên hene dibên kolî me ana dikin yanê noko tu ba'dî dew çar sal û te herê tu zanê kolî we xelas çû dixê sibê radibe caxrê titûn çê dike û çayê vedixe ew qehwê vedixe tu dibê kolî me ano ye bî çiqasa sal in nehatî xeyrandin hîn însan el etîq e hinek hene hîn adet û teqalîdê berê lêxistin û nizamşûr û xeber heva însan el etîq e Dendir me de. Dibe ebd e û dibe dibe xatî. Saet xweş. Di Efesos çor do Efesos cor dîso çêrê însanî kevin dibe. Dibe ê di hindir we do. Efesos çor 22. Bûlos dibe dibe en texla'u ma huwa etîq bi sîretikum el madiye. Însanî kevin dibe fîma yeteellaq. Huwa en texla'u ma yeteellaq bi sîretikum el madiye el însan el etîq ellezî yufsid en nefs bi şehewat el xadi'a. Çor 22. Yanî însanî kevin di hindir me do şehwe ye. Ino dibe wê însanî rakin. Hûn zanin ez kanim mehwer bibim, unwankê dînim. Di vê ortê de, di însanî kevin de, di însanî kevin di hindir te de kanî Xwedê, ka dûrê Xwedê. Sual. We îşte mujtemaî me 80% zulm tê de ye. Zulm. Xêr e, me sûretî Xwedê şewihand. Sûretî Xwedê hat şewhandin. Yanê em mêr im û tu nizanî em mêr im û tiştî kevin, xeberê kevin û virê kevin û dibarê kevin. Hûn zanin tiştek jî esasî heye û heva pir pir seyîdeto, seyîdeto bizzet û heta qiçka bi şekil am hezkirinê Xwedê nedîn. Wê îştê her û mewdûê min ser hezkirinê Xwedê ye. Mesîh Încîlê ji me re hewl da mane em hezkirinê Xwedê tehm kin. Încîlî ew însan el etîq jê xelos bin. Însanî kevin di hindir me de me re dibê çi? Şehwê, xetiyê, ebd e, mustebed e. Bes em gerek hezkirinê Xwedê tehm kin ge heta em hezkirinê Xwedê bibînin. Feq min xwest evê di mewdû'na bi hevdu ve girêdim. Gi xaka me, birakê me, ew birakê me gi tu bavik e ew tu meşrû'ê bavik e, ew tu meşrû'ê bavik e, ez û tu vo li gor el însan el etîq teserruf dikin li mal lê însan kî li gor meşîetê Xwedê. Ji xwe pirs ke. Xwe fehes ke. Ez xwe fehes dikim. Û ez jî ne çêtir im ji we. Pir cara ez jî dikevim şoştiya. Wê îşte ez sûretî Xwedê li qiçkê xwe dimînim, li zarokê xwe dimînim. Ka em bi hevdu re bibînin çend meqtea dibê çi. Ser hezkirinê Xwedê. Ez kê hirû çû ez teşbîh Xwedê bibim, çû ez teşbîh şûrayê Xwedê bibim. Yanê noka ez kê bi te re bibim qidwê te kî ye? Qidwê te di heyatê de kî ye? Tu li kê dinirê û tu ji kê dielmê? Û tu çû teserruf dikê? Yek cara jinkê min min re dibê cano teserruf kê dikê? Dibê er Qeyl min netê. Kêl te were. Fewiştê kemîra li ser min in. Ez çû teserruf dikim û ez kîjan sûretî li qiçkê xwe dibînim. Qiçkê min dibînin ez ji Xwedê hez dikim, tên kêlek min secde dikin dibê baba, bavo ez kê jî wekî te bim, tu teşbîh kê dibê? Lê qiçkê min çi dibînin? Miletî me, miletî me şerqî ye. Şerqî ye, Şerq Ewsatî ye. Miletî me di mal do, e wa mezin bîm, e nizanim tu. Yanê meselen. Eydê dêko min nedî bovkî min hidiyo ki ji dêkê min ronî min nedî. Ne eyb e. Herê hîn dibên eydê dêko. Paşê em tebrîr dikin kurmanc lo ne eydê dêko eva Eid Nêrûz e. Lo xeya Eid Nêrûz. Eîdik. Te tiştekî ji kulfetî xwe re baniya. Ew ji qîzê xwe re ne ew jî dêke. Fe dixê bavik teserruf ke birok jî bibînin, loyê digêndî jî bibînin, hewê jî qîzê xwe, xokê xwe, kulfetî xwe îkram kin. Fe em mujtemekî şerqî ne, me nedî bavkî me tişt honî, ez kê xokê min bî dêke ê heçûk im. Heta şûrik xweş e jê re nakim. Sibo qîzê min jî ê bi dêk bê, ê eçûk im. Fe eçû teserruf dikim li mal qiçkê min kê we bikin. Di mektebe. We îştê sûretî Xwedê teşwîh bî. Xwedî e çê kirime, Xwedî e afirandime, Xwedî hezkirinê, Xwedî Mesîh hatî ji min re hewl didê, dibê bavkî te li ezmên, bavkî te li ezmên. Di herê Încîlê Mette bixwînê 5, 6, 7, Dibê çi? Ebûkum es-semawî, Ebûkum es-semawî, bavkî te li ezmên. Paşê Mesîh me re dibê çi? Bi me re, Eyuhel ehibba, xoşewîst, ehibba, ixwe, dibê birok. Yanê tixeyel ke birok kêlek xwe kire dimeşê, Mesîh kêlek xwe kire. Va yekê li kebrê, her gûrê min bişû. Mesîh weha kir? Anê, ley! Mesîh bi Meryemê re got, ley! Ev çi tirşî ve enoxim. Wey îşte mujtema heye ji Mesîh hez nake leano Mesîh pir muhterem e. Pir lebiq e. Mesîh xadî bî dibê ji Meryemê û Yûsêf re. Û hat ji me re hewl da guwînkê teşbîh kê bibin. Wê îşte xaka me birokê me û xaseten mêr em mesûl in. Êno ko ji seydet ê kêf kin dûrê we jî heye heftê dûr o. Gemam xweş bes noko dûrê mêro ye. Em kebovik em çû teserruf dikin. Yimkên noko dêkin hene li vi derê ne bîn pitik. Yimkên corke hemêzik ji bovkê nedîn. Erê were îdê. Brokî me hebî hewerin. Kolkî me ha ew no istiflî hebin. Brokî me hebî kolkî me ona dikir vê. Tu wa bike ji min re, tu wa bike. Alan alan hecî dikir. Dadixist. Her hecî ra dikir wî dadixist. Adet e. Wer were destî pitê xwe maç ke manê pero bi te dê. Yek car dibên xêr pûrî te spî bî. Mebin qesîs. Ya heba hezkirinê Xwedê ebedî ezelî ye. Wê îşte ez kê çend meqta ji we re hewl dim ser hezkirinê Xwedê. Sîfatê Xwedê berî giyo Paşê hezkirinê Xwedê, paşê bi nû we. Ez kê sê qisim bikim. Pir bîn bes min muhawele kir ano bigufşim ji we re vê sibê manê wîn bi qîmetê xwe bihesin di çavê Xwedê de. Sîfatê Xwedê hezkirinê Allah mehebbe ye niqta es setr. Tu nikonê xêrî wê bibê. Xwedê hezkirin e. Di Rîsaleyê Yuhenna de ku te herê bixwînê Rîsaleyê Yuhenna, Mektûbê Yuhenna çor. Yanê îhayê sûretî Xwedê teşwîh dike. Wek du pêr Ustaz Netanyahu tî dibê Cengîzxan e. Xwedê Cengînxan e ey edebsiz. Îshahê çorê eyet 8. Eyet 8. Yuhenna yek erê xêrî wê tune. Emma men la yuhib fehuve lem yarif Allah qat li'enne Allah hebbe. Î nizanê hez ke, ey ya bavik nikanê hez ke ne ji kulfetî xwe û ne ji xudanê xwe û ne ji qiçkê xwe te eslan Xwedê nas nake. Nihaiyen. Û delîl dibê çi? Ka yek din hebû û naka hati bîrê min. Me got çor ne heyşt. Okey. Ka herin dîsa çor dew nehe. Nahnu nuhib Allah lianna Allah ahabbena. Na poşê 20 dibe çi? Fe in qale ehadun ena uhubullah welakinnehu yubga yubgid exen lehu fehuwe kazib. Hewa vir ro dike. Xêr e? Liennehu in kane la yuhib exa ellezî yara fekeyfe yeqdir en yuhib Allah ellezî lem yara qet. Yanê kî bibe ez ji Xwedê hez dikim û pir tên cem e xaseten ê mezin bi emir e pir bon şo dibim bes yek caro dibê yarim dilî min pak e ez berî giyo jê pirs dikim ez dibêm tu ji bûkê xwe rozî ye? Diran ana dike dilî xwe berî giyo tema yarim dilî min spî ye pak e tema ez zanim yek tê meselen dibê qesîs şev bike. Bikun ez dibêm okê tu ji kîjan hizbî hez dikî ka em ji filanî rol mêkin. Tovilê çi? Ne mêkirinê min dixwazî bîk qîzik canik tên okê gitên dibên qesî ji min rol mêke. Ez berî giya dibêm tu ku ne ji xwesiyê xwe re av kê. Ha? Ez Xwedê şikir dikim ez kirmanc dom ez eyb izrê kirmanca rind zanim. Ê Kobanê jî, ê Efrîn jî, ê Qamişlê jî, ê Hesekê jî. Milo kes xwe li serî min venenê. Ebeden û ê Kurdistanê jî. Ez salkê li Kurdistanê eyşîm. Ge Dihokî û Hewlêrî werin tu bibê ka em li Silêmaniyê re dua bikin ha? Ew Silêmaniyê re bibê ka em ji Erbîlê re û ji Konin yo bibê ku em ji Yêzdiyê re em hen Lolişê dua bikin. Ha? Ew şeytan in. Tovilê. Fe eyb hizrê kirmanca min gîdiye. Feweyş tê mebê dilî min poke sipî ye. Yek tê dibê ey xwe ji Xwedê hez dikim. Duhu duhu li mentiqê me giyo ji camiyê derketin. Ba'dî camiyê pirik hen ji gundî min bi hev re denokin. Û giya bon Xwedê dike. Allahumma xerrib biyûtahum, Allahumma yettim atfalahum, Allahumma nizam çi bike. Lo çû xerrib biyûtahum, yettim atfalahum wekû kê qelkê onî û hîn hîn dibe, dilî min pak e lo kanî pak bîn. Ê muhadara kê bi te dê. Te xêr nefesik kûr kişand? Gî wekî me nine. Ez zanim. Wê îştê sîfatê Xwedê yek jê ê didiyê qedes e. Hûn zanin di Bitrus de dibê Kûnû qiddîsîn li'ennî ena qiddûs. Boviknû, biroknû bi qedesê li aîleyê xwe binarin, bi qedesê. Bi qedesê em li aîleyê xwe binarin. Em qiçikê xwe bielmînin qedesê. Ê yekê hezkirin û ez ser hezkirinê deng kim pir e. Wê îştê dû îştê elemkê tu kirmanc tu şûr nehiştin bi hez dikin dibê em hez dikin dibê xwedî me hezkirin e. We dibên bes ez nizanim kîjan noa hezkirin e. Di mezmûr de li me dimînê mezmûr 103 dibê Rehîm we Reûf. Dibê ez wekî bovikim, Xwedê bi Dawûd re we dibê, dibê ez wekî bovkim. Ez li şebî xwe têm rehmê. Wê îştê ti kê li qiçikê xwe were rehmê. Gi tu dixwazê sûretî Xwedê bê, teşbî Xwedê bibê. Wîn zanin qesîsek heye timî tê bîrê min û têkevin we'zê wî. Navî xwe Îlî ye Milkî bî. Novî xwe Îlîya Milkî bî ser qenatê Heyat do der. We'za we'za min digo qe no no edzê. We'za we'za digo Bitaarfû îza ma bitaarfû aşerto la ano leka ma bitaarfû. Tê bîrê min corkê yekî rol mê kir şerqinî bi eniyê xist. Dot Libnanê. Yekî girs bî ono xibzûne liyewm dido. Bes we'za we'za timî tu bi Xwedê re rûnişt ê okê leka tu nos dikê. Tu bi Xwedê re rûnenişt te xwe nekir nav destî Xwedê no ê tu nos nokê. Lano te nos kiro te yê hez kiro te nos kiro te yê wekî wî bo tê teşbîh wî bo. Wê îşte ya heba neçûn dinê kinîseyê min bixeyrînê. Eleqeyê min bi şûrê Xwedê re yê min bixêrînê. Eleqeyê min bi gotinê Xwedê re yê min bixêrînê. Ge ez çûyim û ez çûyim û ez çûyim di vir re ketê di vir re derke ê. Yek car te ez xwestino dibînê xwesko newtono. Dîso hot. Boreke. Xêr e. Di ilma wî hîyê li avê xe dimînê. Ev bi kurmancî tercemê fewrî ye. Google. Wê îşte heba şûrê Xwedê me bixeyrînê, şûrê Xwedê qedesê bi me dê, şûrê Xwedê hevno sîfat in, edaletê Xwedê tesniyê do, tesniyê sû dide ser edaletê de hindikê, ser heq, ser dibê em dibînin dêkin hene û dêk wîn pir we dikin. Giyekî xerjiqê te dişînê ser dilkê te ye. Pitê min webî, dêkê min webî. Yek jê re çend wereqo bişînê ser dilik e. Heto tefrîqe dike qîzo. Di molo de heva mişkile ye. Edalet, edelê. Me got qedesê, me got edelê. Û heva lokê min e, heva tenê min lo wîn heva ê min bo û wîn kesik tune bono. Hoş xwe hebe tu vê şûrê bi qiçkê xwe re dikê. Sermezinî min û wê ez bi qurbanê bim. No no xwe bi qurban kesî meke. Ne sermezin ne serçûçik. Baviko me dî bavikin hene li eno sîfetê Xwedê tê de tune ne, li eno dûxire nameşin. Seka aîle di fertê, di şehtê. Wek birokê Yûsêf. Birokê Yûsêf xêr e, bavkî Yûsêf bes ji kê hez kir? Yûsêf. Netîce dew di dîyo robîn Yûsêfê fiqore kirin teneke, firûtin. Ensê Fatmê ne bes Hemûdê, diyel jî heye û qîskik ser rêkê jî heye bi îsim Yesû. Bibe bisteqbel. Emîn. Ozo cî. Qîsko hîn in qîzik rindik in. Şebob ciliq in. Ciliq in, ne min got ciliq in. Ne gî di nav re. Pewîştê eheba di mol de, di her molkê de em dibînin li eno edalet tune, dûxiribîn tune, xwesko dêk xwarinê gî wekî hev de, bavik wekî hev de bihesibînê. No, wêştê Kitobê Pîroz yek sîfatê Xwedê edelê heye di sîfatê Xwedê de. Wîn zanin rûnahî ye. Di Încîlê Yuhenna de ew di Rîselê Yuhenna yek, 1, 5 dibê çi? Wehaza huwel xeber ellezî sema'nâ minel Mesîh we nu'linuhu lekum ennallah nûr we leyse fîhî zulme elbette. Xwedê rûnahî ye. Wê tiştê gi tiştî rûnahiyê dike. Gi tiştî aşkere dike. Wê tiştê bavik nû. Em mesûl in. Em di rûnahiyê de bin. Pîşê qiçkê me em şefaf bin. Pîşê kulfetî xwe ez şefaf bim. Li pîşê derve û hundir ez şefaf bim. Hûn zanin ez bi xwe re tehedî dotêm. Ez tehedî dotêm. Û ev timî pîşe Xwedê. Hûn zanin rûyê fetrok ge enawtêm vir û enawtêm der, li eno ez nikonim tiştî ez kê deng kim, eb waro bibêm û eb xwe wenekim. Ez kê bibêm eşûra bidin bes e nodim. Ez kê bibêm emîn be bes e ne emîn im. Ez kê bibêm viro meke bes ez viro dikim. Ez di boro li we dikim, ez ji xwe re ba. Gir wê bes wê îştê ehzabêt me siyasî no noneçhin li eno tê de meslehe heye. Qiçkê min no no ez çêrê nobê min serî xwe mehezîn hema tovilê. Tovil dîso dest pê kir no no îno ke qurmîş kesî no bi mirû. Erû bes o ti min ser hezkirinê Xwedê deng kim. Hinek hene noxwazin hene îçtîmaê dibê ti giron dikê. Xelas min got ez erû ez giron nokim. Ez kê sivik bikim. Bavik nû dûrê me ye. Em rûnahîne li pişê qiçkê xwe, em rûnahîne doxê em kehin gundêt xwe û bajarêt xwe, em rûnahînin xelk me dibîne em şefaf in. Tiştekî tişt dike.